Pirtûka xwendinê, rûpel 199, ders 8a, hîndarî 6. Guhdarî bikin. Peyvîn 1. Bajêr roj bi roj mezin dibe. Gelek avahiyên bilind lê çêdibin. Balafirgeheke navnetewî ya modern jî li dervayê bajêr çêbûye. Divê bajarên me jî modern bin. Ev mafê me ye. Lê pêwîst e em li hawildorê jî ji bîr mekin. Parq û baxçeyan jî çêkin, kanalizasyon û. Peyvîn 2. Kurd nemeşin çi bikin? Em ketine sedsala 21an. Kurd hin jî bê azadî, bê dewlet, bê mafên xwe yên bingehîn mane li holê. Divê meriv hemû mafên xwe yên demokratîk bi kar bîne ji bo azadiyê. Çiqas meş û xwepêşandan hebe ez diçimê. Ez çûbûm vê meşê jî, meş gelek qelebalix bû. Peyvîn 3. Her bijî rojnamevan Yekta Qelemtûj. Bi rastî jî Qelemtûj vê xelatê heq kir. Nûçe û hevpeyvînên wî gelek rast û bi heyecan in. Ez hemû nivîsên wî dixwînim. Peyvîn 4. Opel fabrîqeyeke mezin e li Almanyayê. Otomobîlên saxlem çêdikin. Ez jî ev 20 sal in Opelê dajom. Ez hîn jî bawer nakim ku ev fabrîqe çawa îflas kir û karkerên xwe ji kar deranî. Di vê rewşa bêkariyê û qeyrana aboriyê de ew karker herin ku derê? Grev helbet mafê wan e. Peyvîn 5. Heta îtfaiye hat, piraniya xaniyan şewitî bûn. Min bihîst ku du kes ji dûmanê fetisîne û jiyana xwe ji dest dane. Bêguman heke malên li kêlekê nehatin avalakirin, dê hîn gelek kes bimirane.